Ji bo gotûbêjeke bêhtir û ronahîxistineke bêhtir li ser dawîn pêşhateyên bajarê Idlibê, ji ber xwe dime cem Doktor Mehmûd Ebas şirovekarê siyasî û herwiha li gel biçime cem birêz Mustafa Cum'a endamê Polîtbûreya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Doktor Mehmûd zê ji cem te dest pê bikim. Pêşveçûnên bajarê Idlibê armanckirina Rûsî ji hêzên Tirkî re ku di encamê de Jimareyek serbazên Tirkî hatine kuştin. Gefên Tirkiya û ev nakokîn ku niha çi bûne çawa têne şirovekirin û ji ber çi bi vî awayî hevkêşa Idlibê wiha aloz bû bi taybetî nakokiyên ku navbera Rûsya û Tirkiya de çêbûne. Silav rêz ji te re, ji mêvanê Dilara kak Mistefa re. Kak ev xwe sê xal di vir de hene em çima dimeyzên Rûsya heqasî hiştiye alîkarî daye rejîma Beşar vê gurbûnê vê kêlîkê êrîşê Idlibê kê da piştgirêka Sûriyê Idlibê serwaz dike. Ez bawer dikim sê xal di vir yek jê ya ema têkilîn di endirekt di neqeba di navbera Tirkiyê û Rûsya de hene ji bonî herdu Dest yanî ba berdestîkê wana ye ku kar tên îro kuştina di hundirê Idlibê de da hevdu safî bikin yanî hêzê tekfîrî yê li cem Tirkiye û hêzê mîlîşyatê Îranî yê ku îro hinekî zordestiyê dixine ser hebûna Rûsya di hundirê Sûrî de di roja werê de di Sûriya werê de. Ev yek ji wan xalê ku ku hinek pê difikirin û belkî ava ha yanî muameret be ew lîstikek be ji bo nî her du safî bikin. Ji ber çi vê xalê dibêjin? Dibêjin di vê wextê ku ev hêzê hay leşkerî yê opozisyona Sûrî ku temam îro ji dilê vê derkevin wê çi li ku dirê? Ti rê ji war nabînî xeyrî sînorê Tirkî bê vê bikevine Sûrî de. Ne ser koçbara diaxivin, ser wa leşkerê bi çek diaxivin. Dor 20,000 kes e. Ev kesê ha bikevine Tirkiyê de wê zordestîke, xirabîke gelekî mezin di dê Tirkiyê de bê avakirin û Erdogan di dê xuya kirin ino netewa me, ewlehiya netewa me wê bikeve zordestîkê de. Yanî ewna ne ji ber koçbara dibêjî, ji ber ez bawer dikim ji ber vê xalibê. Ya di dua di roja werê de dimeyzênê Rûsya dimeyzênê Îran wê bibe barek ser milê wê na di hundirê Sûriya werê de. Ev yek ji xalê wê naye. Ya xala di dua taban xala dua çima Rûsya di destpêkê de hiştiye ku ev qa Tirkiye ve leşkerê xwe bixe hundirê Sûriyê Idlibê de. Çima heqa alî mekîna xwe ew Çekê xwe xiste hundir û dibê ku Rûsya destpêkê de behs bike. Didê xuyakirin û belkî ji kê Rûsya ew namê ku dixwest bigihîne Amerîka û daxwaziya xwe ku dijê Amerîka di hundir û de sêr pêk anî tiştê ku dixwest mesleketa Rojhilatî Foratê Rojhilatî Foratê de îro basê wê di wê de hene îro mesela Gulqasî daxwaziya wê ji Tirkî nema weke berê dike dixwazê Tirkî pêk bînê weke dewleteke di dû di destê wê de ne ku weke dewleteke di hemberê wê de. Ev ev xalçikê gelekî ser yanî ser tê axiftin. Ez bawer dikim Rûsya bi taybet wê mesela Idlib wê xilas bike weke ku xwest plan kirine di destpêkê de wê Idlibê dîsa vegerênê. Bes heye bibe dîsanê ku weke bi plana îro meselen beşek ji erdê standin zordestîk berdane ser hêza Tirkî û hêza Tirkî çênabê alîkariyê bike. Weke ku îro Lavrov û hêza Rûsî timam da xuya kirin û ew leşkerê li Tirkî ku hatine kuştin di nav di nav opozisyona Sûrî de bû. Demeke didê xuya kirin çênabê hûn alîkariya vê opozisyonê bikin û bi taybet heye Tehrîr Şam ya ku îro di hundirê tekfîriyê de ye. Ez bawer dikim nama ku didê xuya kirin tu dimeyzênê Pûtîn wextê ku Erdogan dibêje dibê em ê pêncî heyvê li rûyên Pûtîn re'sen redê dike dibê pêncî heyvê şixulê me ye karê me ye ez nikarim pê rûnim. Demeke ku ino plana Rûsyê bi ser dikeve Erdogan îro li vê dê dawazekî yê de ye. Ya ketiye şaşitîkê de nema karê jê dereke jê xwe jê xilas ke. Di bin siha in wela sînorê me dikeve xeterê de. Rûsya plana xwe ya ku li ser Sûrî wê bimeşîne lê nû Sûrî jê re dikeve warekî stratejî de ji bo ê Rojhilata Navîn timanê. Nahêle ku Tirkî vêna bihêrivîne. Vêce çi gavê diplomasî ku îro têne kirin, di nakokî giftûgoyê ku di nav wa de tê kirin, gotûbêjê ku îro di nav şandê wa de ku têne kirin, tu dimîzînî nagihine ti armanca. Baş e. Serkeftinê di nav di nav. Baş e Ji ber ku her alîkî ya xwe tê xuya kirin. Ez ê dubare vegerime cem te, dixwazim berê xwe bidime cem mêvanê xwe yê dî jî birêz Mistefa Cuma. Birêz Mustafa, pirsa herî giring di dema dawî de berdewam Tirkiye gef li Amerîka dikirin, digot eger tu te daxwazên bi cî neke ez ê biçime cem Rûsya û bêhtir daxwazên me bi cî bike û hevpeymanîya xwe li Rûsya bi hêz bike. Di dema niha de çi çêbû, çi hate guhartin, çi rêkeftina berê Amerîka û Rûsya de em bijin çêbû heta ku Rûsya bi vî awayî li Tirkiye qulibê û kewranên wê yê leşkerî bi balefiran topbaran dike û bi taybetî jî gotina Sergey Lavrov Wezîrê Derve yê Rûsya dema ku dibêje em nikarin li Sûriyê rêgiriyê li jinavbirina terorê bigirin. Silav û rêz bo te û Doktor Abbas. Rastî Yanî belkî ez ne temamen wek meselê dinêrim. Yanî girîngiya vê meselê heye ji bo hinek berjewendiyên siyasî yê bilind, li mistewakî gelek bilind lê yanî tiştekî Rastî yanî bi xwe re rengekî din lê dinêre. Başa ev demek e leşkerê rejîma Beşar el Esed li ber çavê Tirkan di nav xanê wan re derbas dibin derdora Helebê û yanî gudewarên Hatê gotin 30-40 gund yanî herêmekî gelek fereh xiste bin destê xwe û Tirkiye her tehdîd dikir, her digot heta Îtalya Şubatê em ê her wesekî kont bigirin dijî Tirkiyê. Kêşeyek li cem birêz Mustafa Cuma'yê hate ku werê çareser kir. Dubare bigirme cem te birêz Mustafa. Doktor Mehmûd carekê di berê xwe bidime cem te. Li gorî ku şirovekarên siyasî dibêjin niha Sûriyê wekû ku Amerîka û Rûsya rêk kevtine rojhelatê Çemê Feratê bi temamî wê di bin rêveberiya Amerîkî de ango kontrola Amerîkî de bê. Rojavayê Çemê Feratê wê di destê Rûsya de bê. Em karin bêjin Rûsya yekem pêngava wê prosê bi cî dike dema ku hewl dide Tirkiye û çekdarên bi ser ve ji Idlibê derbixe. Kak pirs negiha me ku dikarê dubare bikî? Pirs, Doktor. Şirovekar dibêjin ku Rûsya ku Sûriye dema niha di navbera Amerîka û Rûsya de hatiye dabeşkirin. Rojhelatê Çemê Feratê bo Amerîka ye, rojavayê Çemê Feratê bo Rûsya ye. Em karin Rûs bêjin Rûsya bi êrîşkirinê ser Idlibê ku rijêma Esed êrîş dike û bi xwe jî piştevaniyê dike, dest bi cîkirina wê proseyê dike ku rêkeftin gel Amerîka kiriye, rojavayê Çemê Feratê nehilê kes tê de bimîne wê bikeve bin kontrola wê de. Ez bawer nakim ev guftugo di neqeba Rûsya û Amerîka de hatiye kirin ser vî bingeha hay gelekî ferah na bes ev di warekî endirekt de di warê diplomasî ya rimyarî de ev ha wilo tê xuyakirin hinek şirovekarê rimyarî vê çaxeftina ha dikin bes ez ne ne nakeve wê wetayê de inu wela her du kalev kiriye ser vê xala ha. Ez bawer dikim xala wextê ku guftugo di navbara va de wê çê bibe heke giha wî warî ji bonî ku Amerîka hebûna xwe bixe warekî lacîk de bikeve kontrola navdewletî de û gereka federalîkê bixwaze ji hundirê Sûrî re la merkeziyê bixwaze û ev na heta niha Rûsya vê qebûl nake ji ber ku federalî ku bê amadekirin Wê hêza Amerîkî bi taybet wê di Rojhilatê Firatê de bimîne û bi taybet li vê dê heme ekonomîka Rojhilatê Firatê dikarê bêje ekonomîka Sûrî di wir de ye wê di destê Amerîkîya de bimîne. Ev na hê bawer dikim hê di giftugoyê de nehatiye resenî nehatiye ser axiftin. Bes hebûna Tirkiyê di vir de Rûsya wê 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 bi taybet wê bihilênê. Yanî di Idlib de dijî wê hilênê û di Efrîn de jî wê hilênê û di neqeba Girê Spî û Serê Kaniyê de hingî dibêne neqeba Amerîkî û Rûsê çiqasî lev bikin wê nehilên. Hebûna Tirkî di hundirê Sûriyê de bêhlan dibe. Çilo her du tiştên mutefeqên hev. Doktor, bibûre. Te got Rûsya wê Tirka ji Idlibê jî derxê û ji Efrînê jî derxê. Yanî ev planeke Rûsî ye wê li ser berdewam be li gorî wê stratejiyeta xwe. Bi taybet kak ev na ev plan yanî ev plan bi te ji destpêka wextê ku Rûsya jê re hişt bixe kelê hundirû de ew di warekî demî de bû. Di na ningî ji berjewendiya Rûsî wilo dixwest ku bikeve wir de ew bi xwe berjewendiya yê yekemîn bû ji bonî ku ew hêza ku nikarê ta yanî mucabeha wê bike ya Amerîkî bû ya Amerîkî bû ya dewletî bû. Gereka ewna lawaz bûbana berêkê lawaz kî pêk anî Tirkiya pêk anî. Îro Tirkiya nikarê bi hemberî Rûsya bisekinê wextê ku Rûsya. Îro ne dihêle got Sûrî lê bixê, Rûs Sûriya ne ji ne ji qeweta xwe li Tirkiyê dixê. Bi taybet biryarê Rûsî vê dê hene endirekt rê cêr divekê weke rehniya kes çanî dikê da hêzê Tirkî bixê. Eva ha yanî dikeve wê weqayê de û di roja werê de bes dem jêr divê wê ji Idlibê jî derxê bes heta rêkê ji va leşkerê opozisyona Sûriyê re peyde bikin. Ya di dua piştî Idlibê bi taybet di Efrîn e. Efrîn wextê ku Idlib çû Efrîn otomatîkî wê herê wê Tirkî jê der bê kişandin yanî. Ev na ez yanî yanî heye sûc wa di ser me hat bê axivtin bes ez bawer dikim û hêza Amerîk Tirkî Ser vêna xweşik dizanîbû û li dem demiyê di hundirû de. Bes li vê dê çi tê gotin ka heta çi qasî Amerîkî û NATO wê piştgirtiya Tirkî bikin ji bonî bê çilo Rûsya Tirkî pêk anî weke name ji xwe re ji ji Amerîkaya re şiyand ka wê NATO ya Amerîka wê Tirkî dî pêk bênê dijî Rûsya. Eva ha we bes îro hate xuyakirin, berdevkê NATO da xuyakirin û habûna Tirkî di hundirê Sûrî de ne bi daxwaziya me bû û çûna wê ne tadayî ke dewletekê ye ti cara biryara me nestandiye demeke nakeve xala pênca de wela em piştgiriya dewleteke NATO bikin. Ev ne da xuyakirin ku Amerîka belkî vê ne nekeye. Ez ê dubare vegerime cem te, dubare biçime cem birêz Mistefa Cuma. Mamoste Mistefa, Tu karê berdewamiya bi gotina xwe bidê cihê ku te dest pê kirî ji ber peywendî hate birîn li gel te. Belê. Ez bawer im yanî weda gelekî li hev ketiye. Zû zû ji hev safî jî nabe. Lê yanî min dixwest tiştek gotiba yanî Tirkî îro di aloziya kê de Her di warê ragihandinê de wê tiştî gelekî giran û hêja bibêje lê di warê praktîk de tiştek serî nabe. Yanî li ber çavê wê di nav xalê wê re yanî gundewarên Helebê û Idlibê 34 gund e bîtir e hinek bajarok in. Hemû rejîm bir Tirkî nikarîbû tişt kiriba. Tehdîdên Tirkiyê ez bawer im yanî cihê xwe nagire lê yanî Rûs baş dizane heyanî çi derece Tirk dikare teserufekî bike yan neke. Ji bo wilo yanî kesek ne bitirse ji bo wilo jî ez dibêjim Yanî wê weda wilo berdewam bike heta demekî piştre tê rewestandin. Wek ku ez tê digim wê tefahumekî rûsî tirkî çêbibe ev weda hinkî bê rewestandin. Wek ku bi erebî dibêjin qedm û hedm hetanî ku rejîm cê xwe paşkayî bigire baş bi başî rûnê xwe wedê xwe çêbike li van cihê ku ket bin destê wê na, ji nuh ve ez bawer im wê dîsa şerek dest pê bibe. Li taliya talî ez tê digihim wê her tefahumekî siyasî, eskerî navbênê Rûsan û Tirka çêbibe ne li berjewendiyê Tirka ye, bîtir li berjewendiyê rejîm û Rûsa ye. Baş e Eva jî mamoste yanî Mistefa. Tirk Belê. Mamosta Mistefa, Doktor dibêje Rûsya wê di stratejiyeta xwe de berdewam bê. Roja berê Çemê Feratê wê Tirka ji Idlibê derxê û qonaxa duê jî wê berê xwe bide Efrînê û Tirka ji wir jî derxê. Belê. Belê ez jî wiha dibêjim. Ma her Tirkî wê rojeke ji Sûriyê derkeve hek ku yan çareseriya siyasî ji wed'ê Sûriyê re pêk were ya jî di warê leşkerî de bi zorê Rûs û rejîm Tirkiyê derxînin. Her Tirk li xesarê, her wê Tirk rojeke derkeve yan bi leşkerî yan bi çareseriyek siyasî. Li vir ez bêm yanî ev mesail Hinekî bi hacetî hinek dem e, hinek wext e ku ku danûstandin li ser bê çêkirin ji bo ku ava rûyê wê jî bê parastin û di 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 îtarê hinek tefahumatên siyasî bi Rûsan re ku Tirk hêdî hêdî dikaribe xwe paşve bide û cihê ku lê jî wê têkeve destê rejîm. Yanî ez wilo têdigihim kesek nîne ji navdewletî ku îro naxwazin wed'ê Sûrî vegere wek wek dewletek û şer lê bisekinê. Ez nabêjim yanî bin destê Beşar el Esed lê di îtarê tefahumatê siyasî ya di riya Cinêv heko carekî dîn. Berdewam bibe ew çareseriya siyasî bi îşrafekî navnetewî heqo bigin yanî hinek çareserî ji bo wed'ê Sûrî ku Sûrî vegere wek dewletek. Li vir teban hinek mesailên siyasî dîn pêşê hene. Meseleya kurdî heye, bercewandên ev dewletên ku ketin hundirê Sûrî û bi çi rengî îcar jê bikişên, Gelo hinek yanî rêkeftinê dîn wê bê xwestin navbêna Tirkan û rejîma Sûrî yan yan bi rengekî ku navbêna Rûsan û Îraniya û Tirka de bi rengekî dîn tiştine bê çêkirin her yanî ev weda qabil e ku rojekî were ser çareserî û Tirkiye her wê bê kişandin. Ez wa tê digem yanî Tirkî lawaz ket, Tirkî zeîf ket. Tirkî yanî liennî Rûsya alîkariya Hefter dike ê wî çû alîkariya êzî dike. Yanî Tirkî nikare xwe têxe rûyê Rûsan bi rengê ku ku wek dewletekî mezin. Îro Tirkî ne di wê hala hadê. Fe Tirkî li wir jî wê bixesire li vir jî dixesire. Û Tirkî yanî ez weke doktor jî got, ez jî wilo tê digihim. NATO yanî eşkere got, em nikarin Tirkî bê îzna me ketiyê hundirê Sûrê, em nikarin mada pêncan bi kar bînin ku em karibin piştgiriya wê bikin. Fe yanî Tirkiye îro di wed'ek gelek lawaz de ye, ew mecbûrî ku û wa îro jî îspat bû ino ji aliyê wî ve ji daxwaza Erdogan ku ew pêwendîhane gel Putin hate avakirin, Başa. yanî eva ji behsa Tirkiyê tê. Başa başa birêz Mustafa ez dubare bigerime cem te. Doktor dixwazim tu helwêsta Amerîkî derbarê pêşveçûnên Idlibê ronahî bikê ser de. Amerîka dibêje ez em piştevaniya Tirkiye dikim û Tirkiye Hevpeymanekî Hevpeymanê Amerîka di NATO de, lê zehmet e leşkerê Amerîkî, serbazê Amerîkî biçine Idlibê û piştevaniyê bikin. Piştevaniya Amerîkî ji aliyê meanewî ve çi sûdê digihêne Tirkan jî bi tenê wê hal didê ku bêhtir tevlî şer bibê da ku ziyan bikihê de. Ke xirab çêkir di hundirê NATO de û metirsîk di hundirê Amerîka de de daxuyakirin wextê ku têkiliyê xwe ji tektîkî kirin warekî stratejî de bi Rûsya. Eva ha li cem Amerîkiya nayê meşandin, nema tê meşandin. Yanî ev warê hay têkiliyê ku berê bi Amerî Tirkiya re dikir di warekî stratejî de ew nema divegerê weke berê. Îro Lindsey Graham mesela wextê ku got bi Putin bi Trump re axiftiye Gotiye lazim em alîkarîkê bikin di dirû Idlib de bi Tirkiyê re bi rêkê dirû de. Trump lê nevegerandiye. Demeke ku û rêveberiya rêveberiya ya Koçka Spî bi xwe jî kê ya ku ber gelek cara lawaz dibû di hundirê Sûrî de îro xuya bi resenî didê xuyakirin û wê piştgirtiya Tirkî nekê di wê hebûna wê nade di Sûrî de. Ji ber ku di xala ve. Yek jê naxwaze ku NATO û Amerîka bikeve sînorê tê Rûsya de lê nûzanê ku Rûsya di warekî stratejîyî de di hundirê Sûrî de ye. Vêna nake ji bo wan xatirê çavê Tirkî ya di dua û Tirkî nema dihêlê ku bibe ew komara xurt, dewleta xurt di hundirê NATO de ku karibe berjewendiyê xwe bike fişar bike ser NATO bimeşînê di hundirê wê de. Tedmêzêne îro bi xweşî bi hêdîka bi NATO dibêjê dibê em alîkariya te nakin. Di beriya pêşeş heyva ev ev axaftina ha nikarîbûn bikin. Wextê ku Tirkî îro Erdogan mesela dibêje dibê ez ê sînor vekim ji koçbara re diherin, rasen Ewropiya lê vegerand ku em ê sînor bigirin. Yanî ew metirsiyê ku berê dikirin nema dimeşînê. Amerîka di vir de ez bawer dikim dikeve xalekê de bi Rûsya re bêhtir nêzîk e ku û lazim e Tirkî ew hêzbûna xurt ku dida xuyakirin di Rojhilata Navîn de gerek kêmasî yanî gotî wezna wê kêm bibê. Bibê weke dewleteke ji va dewletên NATOyê ku karibin beryara xwe ser ferz bikin ne ku ew beryara xwe ser wan ferz bike. Em nêzênê dî wezîrê berevaniyê Rûsî Xelosî yê Tirkî afwan Xelosî bi asba re ştexiliye dîfaa re Yê dîfa'ê yê berevaniya Amerîkî ti bersivayî neda û ti xal jê nedane xuya kirin bes axiftineke adî kirin. Wextê ku Amerîkîya bombeya axiftiye di vîr de wezîrê wayî derva. Piraniya wêna ser warê mirovatî axiftiya. Ino em ê piştgirtiya va koçbara bikin, em ê çilo Tirkî îro alîkariya koçbara dike em tiştekî di vê riyê de pêk kin. Ema tu dimêzî di warê ramyarî de, di warê polîtîkî de yê yê leşkerî de ti axiftin nehatiye kirin û ev axiftina ku nehatiye kirin demeka ino da xuya kirin di warekî de ino ev piştgirtiyî wê ji Tirkiyê re neyê kirin. Biriya em direkt biriya nêto ve da xuya kirin ino em piştgirtiyayê nakin. Ez bawer dikim, qisûrê mekire bi tiştekê ev ştexalî, ez bawer dikim Amerîka li hêviya wê ye heta ku Idlib ser safî bê û Tirkî ji hundir wê derkeve û Îran lawaz bê hingî wê axiftin wê giring û stratîjî di neqeba Rûsya Amerîkî de bê kirin ser pêşeroja Sûriyê. Baş e Doktor Birêz Mustafa di dawîn pirsyar zî arasteyî te bikim. Weke Amaje dine xuyakirin ku Tirkiye wê ji Idlibê derkeve, Rûsya rij der ser wê çendê. Derketina Rûsya Tirkiye ji Idlibê wê çi bandorê Rojhilatê Çemê Feratê bike ji ber Tirkiye û çekdarên bi ser ve di du bajarên Rojhilatê Çemê Feratê de jî Serêkanî û Girê Spî. Gel wê ji wir jî derkeve yan Tirkiye bêtir hejmûna xwe Rojhilatê Çemê Feratê zêde bike? Kîja ji we ye? Xwedê ew ew bi xwe wê Tirkî her bixwaze ku inu li Efrînê jî bimîne di herêma Kurdî de dîsaneke zêde bike û tu dimêzênî yanî Tirkiya îro hino hino gavna davêje dixwaze têkilîna bi hêzên Kurdî re bike ji bonî vê lêstigê bike. Bes gelo heta çi qasî wê Amerîkî jê re bihêlin rê vekin ya heta çi qasî Rûsya jê re vekin weke ku Amerîka pê hisa inu şaşêtîke mezin kirin wextê ku hişt bi hêza Tirkî bikeve hundirû de û bi hêza Tirkî re Kî kete hundirû de? Rûsî kete hundirû de, bêza hêza rejîmê kete hundirû de. Ev timam bû lawazî ji hundirûyê hebûna Amerîka di Rojhilatê Furatê de. Ez di wê baweriyê de me û dema wextê ku dem werê teban li vê dê divê miho hay ji hebê. Baş e, doktor, Heta leşkerê opozisyonê hebê di wir de wê Tirkî bimînê. Ji ber ku Rûsya dixwaze ku Tirkî wan leşkera cihekî ji wan peyde ke. Doktor dixwazim vê pirsa vê pirsê heman pirsê arasteyê birêz Mistefa jî bikim. Mistefa Cuma. Mamoste Mistefa heman pirs bes bi kurtî bersiva min bide. Vekişandina ku derkirina Tirkiye ji Idlibê çi bandorê Rojhilatê Çemê Feratê bike? Gelo wê erênî be yan nerênî? Na wê tesîra wê hinkî selbî hebe bi rastî, lakin ez ez bawer im Tirkî îro di were'ekî lawaz e ku nikare şirûtê xwe ne li ser Rûsa ne li ser Amerîka ne li ser kesî bimeşîne. Ji bo wilo di were'ekî gelek nexweş de ye bi rastî. Ez ji bo wilo dibêjim wê nikaribe tiştekî li rojhilatê Firat jî bike, feqet dimîne heko ji Idlibê talê talê mecbûr bibe jê bikişe, ew leşkerên ku di bin destê wê na da ji ê ê leşker ew ê ku Rûs wan dibêjin îrhabî ne ew nadibêjin leşkerên azad in nizanim yanî îhtîmalek heye ku hindekî ji wana wînê li Serê Kanê û Girê Spî li wir deynê bes bê şer. Ez ne bawer im îmkan niha vekirî ye li pêş Tirkiye ku şerekî nuh li Rojava bike yan hinek herêmne dîn ji Rojava têxe destê xwe. Ev hal bawer im yanî hinkî dûr ketiye niha. Ne berjewendê Amerîka û ne ê Rûsyayê jî bi şerek nû li wir dest pê bibe. Ji bo wê ez dibêjim Tirkî îro di tengayakê de. Tirkî mujber e talê talê hinek tefahuma dîsa tenazulê bike ji Rûsa re hinek tefahum bi Rûsa re bike ji bo ku ava rûyê wê bê parastin û rengek bê dîtin ji nava ka çilo Tirk xwe ji wan herêmê ku niha tê de alî Idlibê ji xwe paş ve vegere. Gelek spas ji bo Doktor Mehmûd Ebas Şirovekarê Siyasî û gelek spas ji bo Birêz Mistefa Cum'e Endamê Pêdweriya PDKS'ê ku li gel min bûn. Gelek spas.